Wele gezê wezê xezalim xezala çiyayê wê wele gezê Ez ê bala xwe dimê wê li çavê min vê sibeyê ya taxê devê min çêrê wê min. Museyeb Gulşenzade sala 1961ê zayînî li gundê Gola Mursê ya ser bi bajarê Mako li bakurê parêzgeha Urmiyê ji dayik bûye. Ez ê bala xwe dirmê xezala min devê wê çêrê çavê wê ya taxê sima wê rev bestê ye. Ew dengbêjê vê serdemê li wan navçeyan e. Di zaroktiya xwe de bi rêya Radyoya Kurdî ya Êrîvana Ermenistanê guhdariya dengê Karbêtê Xaço û Şiroyê Biro kiriye. A me feqet muşkula cimaetê ye. Muşkulekê dibînin ak şayisteyî gotinê be, diha ne royî, elekî. Tînime ziman, min gelek tişt anîne ziman. Zilm zorak ser jinê tê kirinê maniye ziman. Zilm zorak ser qîzekê dirî mêr Maniye ziman. Ser zilm zorak jin serdestî mêrêx dike me aniye ziman. Zilm zorak mêrek radiwe hes nistexwe varidî dûkelê dike me anîne ziman. Dinya merg û mîr e, her kes e bimire. Feqet Daxwaza min ev e, hunermenda piştan xwelî nekin, teşwîq bikin, bira bi hunera pêş re here. Huner xemla me ye. Huner rûmeta me ye. Huner yanî hoviyeta me nîşan dide. Huner Me cimaet jî dire nasandinê. Yekem tomara dengbêjiya xwe bi strana Hêdî Bajo, Birîndar im ji berhema Mihemedê Silo dest pê kiriye. Li dibistanê ew stran bi zimanê kurdî ji bo qutabiyan gotiye. Mamosteyê wî bi sedema ku bi zimanê kurdî stran gotiye li wî daye. Wî jî ev cudahîdanîn qebûl nekiriye û êdî dest ji xwendinê berdide. Bavê min hunermendek e ku destpêka hunera xwe pênc saletiyê de dest pê kiriye û her destpêkê de jî li mektebxanê li ser gotina strana bi zimanê kurdî hatiye lêdan. Lê dîsa dilsar nebûye û dest pê kiriye dîsa Her dewamî daye di hunera xwe û heta 40 saletiyê dikarim viya bêjim ku bêdeng bûye babê min. Ti kesî destê babê min negirtiye. Va rewşa jiyanê jî ne baş bûye li devera bajarê Makuyê. Li gundê Gola Morsê hatibûye dinê li û devera wî bajarî de gelek kes tune ne ku destê hunermenda bigirin. Ew bo me kêmasiyek mezin e. Museyebê dengbêj çendîn berhemên weke Yarmiq, Goma, Maro, Behra Ormiyê û Soma Biradost hene û çar kasêt û CD belav kirine. Mirî tersê cendirmê vêsminê Osmanya qulixê tivinga lê dide. Welew nexweşiya min girtiye bira. Ebelen min xwe kire dereng çû. Dereng çûme dixtorê. Şayet ya teban malî bû ya sehelemkariya mexzî bû. Bilexere ez dereng çûm. Belê muntayî coka razî ne qedera îlahî ye. Ez rabê çima habiye. Ew qedera Xuda ye. Nikarî lê poşman nabî. Belê her kesek arzûka wî heye Xweda wî de. Sidqê dil be ez necatê peyda ke. Milete Kurd hunerperest e. Teze nîne. Eger hunerperest nênîbûya gelek tarîxê wenda bû. Eger hunerperest nebûna, huner dûst nebûna gelek tiştê me gumrah bû. Eger çi nivîsan hebûya hebû, tune bûya tune bûya. Gelekî hunermendê hez dikim. Ez boy Xwedê şehadetê didim. Museyebê Gulşenzade niha li gundê Şahîn Abad li ser rêya Ormiyê Mihabadê dijî. Ji destpêka havîna îsal ve nexweş ketiye, êdî nikare dengbêjiyê bike. Way dunyayê, way dunyayê, way dunyayê, way dunyayê, way faniyê bê wefayê, way dunyayê, way dunyayê, way dunyayê. Eva dunya derewîne, însana dilê bîne dixapîne. Her kesek meydana fire hespa xwe lê dibezîne. Ema nizane meydan kesî re hetanî hetê namîne.